Erbil Hills. Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema studiyên Rûdawê li Hewlêrê îro 25 meha dehane cotmehe sêşemme dilbixwîn dara me bulteneke nûçeyên ji we re pêşkêş dikim destpêkê serçe. Heyet Tehrîr Şam hîn ji Efrînê derneketiye. Her ku diçe hêzên xwe di bin ala Hemzat û Hemşata li wir berferehtir dike. Amerîka jî ji Rûdawê re dibêje ew ji wê yekê ne razî ye. For a more updated assessment beyond what we said today. It's something we monitor very closely, but I just don't have an updated assessment to offer today. Ji ber sedemên cuda zêdetirî nîvê xelkê gund û bajarên Rojavayê Kurdistanê koçber dibin. Jinek ji Rûdawê re dibêje gundê wan ketiye destê xelkê xerîb. Dinya xweş bê û weka berê eman hebê em ê vegerin. Bes xwe tu nikayê rabitayê nav kirî, tu nika xiratkî bikirî, tu nika tişkî bikirî. Ê xwediyekê ev tişt bê em nika vegerin. 10 jinên DAIŞî ku berî hefteyekê Fransa ji Rojavayê Kurdistanê wergirtibûn, ew girtin û doza endametiya rêkxistina terorîst li dijî wan vekir. Û cara yekemîn e sê zarokên Kurdên Rojavayê Kurdistanê diçin Îspanya û eger îhtîmaleke mezin heye tevlî endametiya Akademiya Rahênanê ya tîma Real Madrid ya futbolê bibin. Heyet Tehrîr Şam yan jî navê wê berê Cebhetun Nusra çekdarên xwe li gundewarê Efrînê zêdetir berferehtir bi cî dike. Berdevkê Rêkxistina Mafên Mirovan Efrîn li Sûriyê Îbrahîm Şêxo ji Rûdawê re dibêje Heyet Tehrîr Şam ji Efrîn û gundewarê wê derneketiye. Şêxo ji Rûdawê re eşkere kir ku tevî Tehrîr Şam gotiye ku ew ji Efrînê derketiye û çûye gundewarê Idlibê jî lê ew hîn li cihê xwe yê berê maye û çekdarên xwe li gundê Mêremîn li nahiya Şerran û li gundê Tirindê li Efrînê çekdarên xwe bi cî kirine. Lê di bin ala grûpên Sultan Murad Hemzat, Emşat û Tevgera Ehrar û Şam de tevdigerin lê ew çekdarên Cebhet En-Nusra ne. Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka Ned Price di derbarê rewşa Efrînê de bersiva çend pirsên Rûdawê dan. Price got ku ew rewşa Efrînê ji nêzîk ve dişopînin lê zêde behsa mesela Efrînê nekir. Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka dibêje hinek armancên wan li Sûriyê hene û ew bi awayekî guncaw û munasib pêk tînin. سوپاس نێد. پێشتر ئێوە کێشەتان لەگەڵ ئەوە هەبوو کە تەحریر شام کۆنتڕۆڵی عەفرینی کردبوو و ئێستا گوایە کە ئەوان لەو شارە کشاونەتەوە، بەڵام هەندێک ڕاپۆرت ئاماژە بەوە دەکەن لە نێویشیاندا ڕاپۆرتی ئەو ڕێکخراوانەی کە چاودێری ململانێکان دەکەن دەڵێن کە تەنیا ئاڵاکانیان گۆڕیوە لە ئاڵاکانی خۆیانەوە بۆ گروپی دیکە، یانی لە ڕاستیا لەو شارە نەکشاونەتەوە. تێگەشتنی ئێستای ئێوە بۆ کۆنترۆڵکردنی عەفرین لە لایەن تەحریر شامەوە چییە؟ Ez ne di pêgehekê de me ku bikaribim nirxandineke nû bidime te. Ji bilî wî tiştê ku îro min ragihand, em ji nêzîk ve çavdêriya rewşê dikin. جگە لەوەی کە داوا دەکەن تەحریر شام لەو شارە بکشێتەوە، هیچ شتێکی دیکە هەیە بتوانن بیکەن بۆ ئەوەی کە ئەو شارە بەجێبێڵن؟ Ev tiştek e ku em li gel hevbeşên xwe bala me li ser bû, bêguman neseqamgîrî li Sûriyê, her wiha karîna grûpên terorîst û tundrew ji bo bikaranîna xaka Sûriyê weke binkeyekê ji bo pîlangîran ji bilî nîgeraniya me tevan, hejmarek ji amrazên me hene û em berdewam wan amrazan bi awayekî guncaw bikar tînin. Xelkê Efrînê dibêje tu cudabûn, tu ferq di navbera Heyet Tehrîr Şam û grûpên ser bi Artêşa Niştimanî ya Sûriye opozisyona Sûriyê ve tune ye. Navenda belgekirina binpêkirinan li Bakurê Sûriyê di nava xelkê de lêpirsînek çêkir. Kurdekî ji Efrînê bi navê Ciwan dibêje ew çar caran ji aliyê Hemzat, Emşat, Sultan Murad û Feyleq Şam ve hatiye girtin. 410 rojan jî di zindanên wan de maye û heta niha wî. 11300 dolar weke fidye daye ji bo ku were azadkirin. Bi ser de jî dibêje sê tiliyên wî jê kirine û gelekî jî hatiye îşkencekirin. Kesên din jî gotine ku ew cudabûnê di navbera grûpên çekdar de nabînin. Tê zanîn ku ji 13 meha cotmehê vê mehê ve Heyet Tehrîr Şam derbasî bajarê Efrînê û gundewarê wê bûbû û grûpên ser bi Feyleqa Sêyem ve ku hêza sereke ya opozisyona Sûriyê ji wan navçeyên Efrînê derxistibûn û ew çekdar çûbûne Ezazê. Wisa tê gotin lê heta niha jî Cebhet Nusra li Efrînê ye. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî di derbarê rewşa giştî ya Sûriyê de axifî got, Eger Enqere û Şamê bê daxwaza xelkê Sûriyê li hev bikin, bêguman dibêje wê pêşeroja Sûriyê bi berdewamî di xeter û metirsiyê de be û nabe hikûmeta Sûriyê bi Tirkiyê re li ser hesabê xelkê bazaran bike. Mazlûm Ebdî di axaftina xwe de dibê lihevkirina Sûriyê û Tirkiyê metirsiyê li ser pêşeroja xelkê Sûriyê çêdike. Piraniya dewletên pêwendîdar rewşa Sûriyê ku ji nêzik ve rewşa Sûriyê dişopînin û pêwendîdarî wê ne, di wê baweriyê de ne ku operasyoneke nû ya Tirkiyê li bakurê rojhilatê Sûriyê wê karesatan bi ser xelkê Sûriyê de bîne. Mazlûm Ebdê dibêje ew gefên Tirkiyê cidî dibînin û xwe ji bo rûbirûbûna li hemberî wan gef û tehdîdan jî amade dikin. Got hêzên me di şerê DAIŞ'ê de berevaniyê di ber hemû Sûriyan de dikin. Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mazlûm Ebdî diyar dike ku nabe rejîma Sûriyê li gel Tirkiyê li ser hesabê welatiyên Sûriyê bazarê bike. Got, Ji du salan ve Tirkiye heftê êriş bi drona li dijî sivîlan û şervanên wan yên jêhatî kirine ku li dijî DAIŞ'ê şer kiribûn. Amerîka dibêje bi fermî ragihand ku ew li dijî operasyonên serbazî yên Tirkiyê ne lê bi baweriya me dibêje ev ne bes e, Mezlûm Ebdî dibêje ji bo ku rê li binpêkirinên Tirkiyê were girtin. Her wiha got, Çend gerên danûstandinan bi Şamê re hatin kirin lê encamên erênî ji wan danûstandinan derneketin. Fermandarê Giştî yê HSD'ê diyar dike ku di warê serbazî de hilweşandina HSD'ê ne mumkîn e û mayîna wê di berjewendiya gel û xaka Sûriyê de ye. Her wiha got, Çareseriya herî baş sîstema nenavendî ye. Lê rejîma Sûriyê ew sîstem xerab kiriye. Ev beşek bû ji axaftina Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mezlûm Ebdî. Sekreterê Partiya Çepa Demokrata Kurd li Sûriyê Salih Geddo di daxuyaniyekê de ji Rûdawê re ragihand ku şanderê Amerîka di civîna li gel partiyên PYNK'ê de behsa vekirina deriyê sînorî yê Sêmalka kiriye ji bo ku xelk bikaribin bi rehetî biçin û bên. Salih Geddo herwiha ji Rûdawê re got ku şanderê Amerîkî nerazîbûna xwe li hemberî êrişên Tirkiyê li ser navçeyên Rojavayê Kurdistanê jî aniye ziman. Yek jê vekirina mabera Sêmalka û Fîşxabûr li pêşiya xelkê û tekez kir ku di vê meseleyê de kar dikin û heya gi bi dawî bibe û ev maber bê vekirin. Nuqta di dua li ser alîkariyê wayî aborî ji bo herêmê û ew alîkarî diyar e di rêya hin rêxistinê navnetewî re dibin bêtir. Nuqta sisiya nerazîbûna xwe da xuyakirin ji êrîşê tirkar li ser herêmê balafirê wayî dron bi rojane êrîş dikin. Ji aliyê xwe de şanda PYNK'ê jî li ser Çend xala rawistiya yek jê yanî alîkariyê Emerîkî divê ji herêmê re bi rengekî bihêztir bin, bêtir bin ji ber herêm di alozîk aborî kwîr re derbas dibe nuqta di dua yanî Emerîkî divê dextek cedî bikin li dewleta Tirk û ne name bin ji Tirka re. Yanî divê wek helwest ji aliyê Emerîka di bê xuyakirin dijî van êrîşê rojane çi di riya dronan re be çi di kar kirin yanî. Çekê kîmyayî ku îstixdam kirin berî çend roja. Bi rastî ev yanî bêtir ev xalê nîqaşê bûn di nav şanda peyenekê û balyozê Amerîkî de. Silêman Oso endamê Desteya Seroketiya ENKS'ê ji Qamişlo li gel min e. Kak Silêman dem baş bi xêr hatî. Hûn doh li gel şanderê Amerîkî, nûnerê Amerîkî civiyan we behsa çi kir bêhtir? Dem baş. Civîn di nav me û şanderê Amerîkî çêbû. Em wek Serokatiya ENKS'ê bi giştî Gelek xal hatin wek vê guftûgokirin bi wî re. Xala yekemîn mewduê seytara yanî Cebhet Heyet Tehrîr Şam Nesra li ser deverên Efrînê û deverê me wê deverê. Xala duda li ser întîhakatê ê ku çêdibin derheqê Yanî deverê me de alîgirên encûmanê, endamên encûmanê ji qîbel çekdarên PYD'ê de. A sisiya li ser warê aborî û zehmetiyê ê ku miletê me yanî dikişîne di vê deverê de û ev penaberiya bi giştî çêbûye. Li ser mesela xwendinê û girtina van meahda û medarisê xas ê ku Yanî nehiştin yanî di dema taliyê de PYD ev ev tiştana giş girtin yanî ev medaris meahdê xas giş girtin yanî bi giştî li ser van tiştê ê ku me bi hevdu re guftûgo kir. Nûnerê Amerîkî li ser van xalên ku te behs kir çi got? Nerîna wî çi bû? Nerîna Amerîka ji mewduê seytara Cebhet Nesra li Efrîn û derdorê wê nerînê me wek hevdu bûn. Wan jî got em dijî seytara Nesra ni Cebhet Tehrîr Şam li ser wê deverê û me nerazîbûna xwe û qeleqa xwe dayî xuyanê kirin û ev mewqifê me bi rengekî fermî me bela kirî û ev Nerîn me gihandiye dewleta Tirkî. Me jî yanî di vir de tetabuq hebû di nerîna de. Cihê tiştê nexweş yanî ev alîkariya hin etrafên yanî wek vê çekdarên ê ku hukum dikin di wê deverê de bi Cebhet el-Nesra re bi Heyet Tehrîr el-Şam re ev jî ne cihê rehetiyê bû li cem me her wiha li cem Emrîkana jî. Mesela yanî ev întîhakatê ku çêdibin di derheqê encûmanê de, di derheqê meselen hicûma ciwanên şoreşger li ser balgeha UN, li ser balgeha a Munezemet Siha Alemiyê ev jî nerazîbûna xwe jê daxuyanî kirin ku ev tiştê ku çêdibin ne cihê rehetiyê ne li cem me û cihê qeleqê ne û em ê vê nerînê bineqilînin terefê din û divê hedek ji van mesela re bê danîn. Li alî li gel alî din jî civiya kak Silîman yanî li gel partiyên PNK'ê jî civiya. We behsa diyaloga kurdî kurdî kir. li gel nûnerê Emerîkî. Ê me ji alî me dê belkî nûnerê Emerîkî bi me re vê xalê yanî ev du car bi me rûdinê bi vê xalê guftûgo nake. Ji ber Emerîka belkî gihaştî qenaetekê ê me wek encûman tiştek li alî me tune. Terefê din ê got Ne hazir e, ne amade yî ku vegere yanî tawla mufawedata li gor wesîqa a zemanata a gotina me wan dide yanî wextê Braunstein dî çêbû. Mixabin sefîrê ê ku dû Braunstein jî hat nikarîbû tiştek bikira di vê di vê mecalî de. Feqet di qonaxa mana wî de me dîtinek di nav me û wî û û Mezlûm de çêbû û taqimê Mezlûm. Yanî ev tiştê ku karîbûn bikirana. Hêviya me ew me dengê xwe neqlî wî kir. Me got hêviya me ew e ino rolek te hebe. Yanî em hêvîna li ser te girê didin wek şanderekî bilind taybet ji Wezareta Derveyê Emrîkî hûn karibin tiştekî bikin di Di vê meseleyê de îro ev dever bêtir bi we girêdayî ye. Yanî yanî rast e meselen îdara ke PYD'ê hukm dike, QSD'ê hukm dike bes ne hebûna Amerîkana bi yanî wê ekîd ev teref wê nikare bi hukm bike li ser vê deverê. Ji ber vê yekê ev întîhakatê ku çêdibin bêtir hûn yanî radêjin cizek ji mesûliyê yanî ev mesela xwendinê, ev penaberiya ku çêdibe. Ev tiştana giş divê rolek we tê hebe. Yanî soz dan ku em li ser vê meseleyê dişuxulin û mesela alîkariyê Amerîka ji van devera re yanî em ê li ser vê yekê dişuxulin. Yanî mesela diyalogê yanî behs nekir bi me re baweriya min de ew qenaetek kulî li cem wan heyî ne li cem encûmanî bêtir li cem terefê din ê ne amade ne ku vegerin ser tawla diyalogê. Aha yanî diyalog nema edî behsa diyalogê nayê kirin. Ji teref wî de nehat kirin û ji teref me de jî em eslen yek ji xalê wesîqa demanata a ku Braunstein û kak Mezlûm yanî emze kirin li ser yanî ino ev întîhakatana bên sekinandin û bi zaro berdewam in di van întîhakata de û rojane yanî întîhakat çêdibin. Terefê din ge cidî bi divê hedekî ji van tiştar deynî yanî ev jî ne heta taliyê em ê jî wilo bêdeng bimînin yanî ne bes em ê di îtarê tesrîhatê îlamî de ev tiştê ku çê dibe bi rastî jî ne cihê rehetiyê li cem me û ge wilo berdewam bike wê helwestek me yî din hebe em wek Encûmena Nîştîmanî Kurd. Aha. We ji berpirsê Amerîkî xwest ku deriyê Sêmalka were vekirin? Bêguman ev yek ji xalê sereke bû. Me got ev derî divê li pêş me wek encûman û li pêş heme etrafa û heme pêkhatiyên deverê divê yanî ev mesele li ser bê sekinandin û zûtirîn dem de ev derî vebe li pêşiya me. Ana em wek hefsiyan e di Rojavayê Kurdistanê de. Yanî yanî em nikarin derkevin ji dervî Cidî ne ew Amerîkî cidî ne di vekirina derî de yanî mesela min hez kir bersiva wî bizanibim. Ew ê bikaribin derî vekin? Nerîna wî nerîna wî wek ê berî wî got em jî dibêjin û divê ev derî eleqatê wê ji ew nêgirêdan bi nakokiyê siyasî di nav Herêma Kurdistanê û di nav yanî PYD'ê de û ev tiştê ê got çêdibin û belkî hûn zanin qonaxa berî veya dê ciwanên şoreşger êrîş dan alî wî alî û gelek encamnî xerab jê derketin. Yanî got em vegerin wê de wê dîtin nîme car de bi Herêma Kurdistanê û berpirsên herêmê de hebû em ê di zûtirîn dem de vegerînin ev diyaloga ji bona ku derî vebe yanî di nav herdu terefa de. Gelekî spas Silêman Oso endamê Desteya Seroketiya ENKS'ê ji Qamîşlo bi min re bûyî. Spas ji we re jî. Di vê bultenê de em ê giringiyê bidin mijareke din, koçberî. Koçberiya ji Rojavayê Kurdistanê ji berê gelekî zêdetir bûye. Xelk ji gund û bajarên xwe derdikevin koçber dibin. Li şûna wan xelkê parêzgehên li derveyî Rojavayê Kurdistanê bi cî dibin. Lêkolîner Şivan Îbrahîm ji bajarê Qamişlo ji Rûdawê re got, Guhnedana çandiniyê ku stûna aboriya Rojavayê Kurdistanê ye, hiştiye ku gund vala bibin û xelkê biyanî Li şûna xelkê resen yên wan gundan werin bicîkirin. Ev dîmen ji gundê Rikava ê herêma Dêrikê ne. Ev şûna xaniyekî bûye ku caran ava bûye û tejî jiyan bûye, lê niha kavil maye. Ev dîmen jî ji gundê Zixatê li heman herêma Dêrikê ye. Caran ev beyar hemû baxçe û bistan bûne. Ev çem jî boş û bi coş bûye. Ev kaniya niha çikiyayî û kevzgirtî caran gund bi hemû pêdawîstiyên wî têr av dikir. Ev jî şûna aşekî avê ye ku hemû gundên derdorê arvanê xwe lê dihêrtin. Lê niha tenê ev feraş li cihê wî avêtî maye. Li gor lêkolîneke ku ji bo Tora Medyayî ya Rûdawê hatibû amadekirin û nimûne ji gundewarên Qamişlo hatibûn wergirtin, Di pênc salên pêşî de ji şerê navxwe yê Sûriyê sed malbatên ku lêkolîn ser we hatibû kirin endamê wê 822 kes bûne. 414 kes ji wan koçber bûne. 281 kes ji koçberan mêr bûne. 133 ji koçberan jin bûne. Bêhtirî 50 ji sedî rêjeya koçberiyê bûye. Lêkoler Şivan Îbrahîm ji bajarê Qamişlo ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got, Neguhdana bi çandiniyê wekî stûna aboriyê ya gundan hiştiye gund vala bimînin û xelkê biyanî li şûna nişteciyên resen çandinî û avdaniyê bikin. Bi giştî em karin bêjin ku berê herêmê li metirsiya tinekirina nasnameya kurdî ye, ev e yek. Di do malbat û gund hemî vala dibin, tu çi gundî bixwazî destnîşan bike. Dibe ku her malek ji xêra dê û bav belkî yek neferek li cem wan mabe an nemabe. Ev e ya berê me dê pirseke giring bo çi heya ana tê çareseriyek ji vê kêşeya herî kûr û dûr û dijwar re nehatiye danîn. Hişyar Mêranî ku bi xwe ji gundê xwe Tebkê yê ser bi herêma Dêrikê ve koçberî Başûrê Kurdistanê bûye, ji tora medyayî ya Rûdawê re got, Tevî hemû zilm û zora rejîma Sûriyê, niha rêjeya koçberiyê ji Rojavayê Kurdistanê pir bêhtir e. Yanî ê xwendevan bawernama xwe daleqand di malê de, ê ço leşkeriyê dibû wek navmalê ji ê efser re, ê cotyar wisa siba derdiket li zeviya xwe dinerî zeviya û a dewletê bû. Lê tevlî wisa jî ino rêjeya penaberiyê di rojava de di ehdê nîzamê de serê sedê yek û kêmtir bû. Mixabin yanî wextê em bûn dewlet wek dewlet wek desthilat Rêjeya penaberiyê 55 û ser re ye. Bêguman yanî me nikarî hev qebûl bikê. Me şona em destê biratiyê bidin hev me mixabinî yanî me hev avêt zindana da, me zindan ji hev tejî kirin, kuştin û qetl û ew. Ji vê yekê hîvî nema, omîd nema, tu asoyê ronayî li ber miletê Kurd nema, berê we kete penaberiyê. Rêjeya koçberiyê ji bajarên Rojavayê Kurdistanê ne kêmtirî ya ji gundan e. Bi sedan mal vala mane. Bi hezaran jî nişteciyên wan ên resen bi hawirdeyên parêzgehên din hatine guhertin. Kesayetiyekî ji bajarokê Girkêlegê ê ser bi Dêrikê ve berî şerê Sûriyê Rêjeya Kurd 95% bûye. Niha daketiye kêmtir 75%. Sîmayê bajarok jî bi temamî hatine guhertin. Husên Omer, Rûdaw. Hejmarek ji wan kesên ku ji gundan koçber bûne, niha di nava kampan de, di nava kampên penaberî de li vê derê li Herêma Kurdistanê dimînin. Me ew dîtin, me ji wan pirs kir ka çima gundên xwe bi cih hiştine û bûne penaber, bûne koçber. Hinek dibêjin sedemên aborî ne, hinek dibêjin nebûna ewlekariyê Sedema sereke ji koçberiya wan e yanî emanet tune. Hinek jî nerîna wan ew e ku divê welatên xwedan biryar li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê rawestin ji ber ku wan gundên xwe bi xwînê ava kirine lê niha ew gundên wan di destên kesên xerîb de mane. Dêtin marûf im sala 2014 de Daeş hate gundê me. Piştî Daeş PYD hat, medaris neman, pêdivî jî ciyanê tiştek nema, ne nan ma, ne kehrebe ma, ne gaz ma, ne av ma. Her neqeba rok du roja sewarîx dihatine me ji aliyê nîzam ve bû, ji aliyê Daeş ve bû, Cebhet Nusra bû yanî ti tecaribek nema ser gundê me nekirin. Gundê Xirba Xezal im. Bi Xwedê wê dekê şer bû, av tune, kehrebe tune, nan tune bû, nan giş evê kapekî yê. Hema tu bê çi, wed'ê gelek zehmet çêbûyê. Bi Xwedê alim têr avê nexwe, avê vedixwin feqîra nav mavê wan dirin, nexweş in. Nexweş dikevin giş. Em ji ehlê Girbalat in. Em ji ber zilmê bazdan in. Û Xwedê şer bî û Xwedê nexweş bî û me neka em tê de îş kên û tiştek nema û hemî dera nexweş bî û Xwedê me zarokê xwe revand em hatin. Meşakila ji ber DAIŞ me ji dev berda. Em derketin koçberê Kurdistanê bûn. Pêşî bi tenexwez hatin vê dirê 2014 DAIŞ kete gund de. Ti kes di gund de nema. Aîla min jî hat giha min. Em mane li vê li Kurdistanê. Îro emn û eman vegerê û pêdivînê jiyanê vegerin mesela keherebe, av, eman hebê elemê vegerê me. Gundekî weke gundê Til Marûf di mihafazeyê de û dervî mihafazeyê de meşhûr bû bi navê Mela Xiznewî. Dewlet tê biştexilin bê hinkî îro tê biştexilin alimê vegerînin ser cîwarê wan, xaniyê wan û milkê wan. Îsa çend sal ev milkê xwe û xaniyê xwe bi xwînê anîn û xwînê çêkirin û ji xelkê re ma. Vê xweşî hebê û dinya xweş bê û weka berê eman hebê em ê vegerin. Bes xwe tu nikayê rabtek nav kirî, tu nika xiratkî bikirî, tu nika tişkî bikirî. Ê Xwedêyekê ev tişt bê nika vegerim. Erê bi Xwedê xel nikane xwe xweyî kên dinya nexweş e. Xwedê hema ew jî lê bas hema gelek kuştin çêdibe, gelek nexweşî çêdibe, gelek xetfandin çêdibe. Ê ka tê çawa çi, tê çawa çi kê? Eman, xweşî, av nîne, kehrebe nîne, ma nan nîne, gaz nîne li minteqa me de. Em vê dixwazin ku eman hebê, emane weke gundê me vegerê weke berê, em ê vegerine gundê xwe. Bes zehmet e ku vegerê weke berê. Gundê me Munasebatê ku li cem me çêdibûn her carekî 2000 3000 aîle şexs dihate cem mala şêx cem me li gund. Em 5000 nifûs di ê sakinê Til Marûf bûn. Cem mala şêx 2000 însan dihate wê dirê. Ê ti kes niha di gund de nîne. Ji 600 aîlî 80 aîle di gund de ye. Hemû ereb ketinê de, DAIŞ ketiyê de ema nîne. Hemû îxtiyar mane, xort neman, ti kes nema yanî di gundê me vala bû, çol bû. Hemû bû kavil. Belê ez ê behsa koçberiyê dikim min got koçberiya ji gundên Rojavayê Kurdistanê bandoreke ne baş li ser bingeha demografî ya wan navçeyan kiriye yanî bixwazî nexwazî Kurd derkevin Ereb werin idî demografiya wê herêmê hate guhertin idî kesên biyanî wê valahiya ku li gundan heye dadigirin. Bi zeman re jî xetereke gelekî mezin li ser wan deverên Rojavayê Kurdistanê çêdibe. Li gorî lêkolînên ku hatine kirin rêjeya koçberiyê ji gundên Rojavayê Kurdistanê di van demên dawê de gelekî zêde bûye. Di nava salên krîza Sûriyê de hinek gund êdî bi tevahî hatine valakirin, hinek gund jî 70% xelkê wan koçber bûne. Weke nimûne em ê gundê Tebkê bidin. Gundekî herêma Dêrikê ye. Nivîskar û xelkê wî gundî Hişyar Mîranî ji Rûdawê re behsa rewşa dawî ya gundê xwe dike. Gundê Tebkê gundekî navçeya Koçeran ya Dêrika Hemko ye. 3200 kes berê li wî gundî diman. Neh kes berî sala 2011 ji gund koçberî Ewropa bûne. Neh kes ji xwe re hesab bikin. 850 kes ji xelkê gund niha koçber bûne. Koçberî ku derê bûne? Piraniya wan çûne Ewropa. Ji xwe re hesab bikin ji neh kesan bû çi qas. Sed kes ji xelkê wî gundî li Şamê bicî dibin, sed kes. 950 kes hatine vê derê Başûrê Kurdistanê û 1300 kes tenê li gund mane. Yanî niha 15% ji xelkê gund ciwan in, 15% ciwan tenê mane. Ji yê din yanî 85% hemû koçber bûne. 85% xelkê gund yên ku li gund mane ne ciwan in, hemû kesên bi temen in. 90% jî yan jî 95 kesên ku li gund bûn xwediyên bawernameyên zanistî ne, ne li gund in, koçber bûne. Yanî ji xwe re hesab bikin 95% kesên ku dîploma bi wan re hebûn li gund nemane, koçber bûne. 85% kesên ku li gund mane hemû kesên bi temen in. 15% tenê ciwan li gund mane, 85% ciwan hemû koçber bûne. Mijareke girîng bû, me hez kir di vê bultenê de em bêhtir li ser rawestin. Şivan İbrahîm lêkolînerekî Kurd e, lêkolînên baş li ser meseleya koçberiyê çêkirine. Wê ji bajarê Qamişlo li gel min be. Kek Şivan xêr hatî. Dixwazim destpêkê yanî panoramayeke giştî tu bidî min. Ji sedî çi qas ji xelkê Rojavayê Kurdistanê koçberî derva bûye û sedemên sereke yên koçberiyê çi ne? Çima xelk koçber dibe? Yanî berê tu zanî ji bo bihustek erd, zevî xelkê xwe dikuşt, yanî xelkê xwe dikire qurbanî. Lê niha hemû tiştê xwe difiroşe û koçber dibe. Sebeb çi ye? Û ji sedî çi qas xelk koçber bûne? Belê dem baş. Zanê heya min lêkolînek çêkir ji navenda Rûdawê re ji dema 2011 heya 2017. A mixabin ku piştî wêya tu lêkolîn wiha berfereh û meydanî diriya stîbyanata ra û diriya tefrîqa wa stîbyanat çênebû û veya muşkilê ye. Ji ber em nizan ew rêçeya sedî çiqas e lê heger em wek miqyas bibin ew amûr in ku em gihaştine di wê lêkolînê de a 2017 a ku serê sedî teqrîba nîvî zîyatir ji nîvî koçber bûbûn wê demê de. Di ser ku wê demê ne wek ana wê çaxî bilkî xedemat piçkî baştir piçkî hebikî baştir bûn. Nirxeya dolar û lêreya Sûrî ne wek ana bû. Feqîrtî û perîşanî ne wek vî çaxî bû. Lê heger ana em dên beramberî hevdû, dikarê bêjê rêçeya koçberiyê ji timamiyên gund û gundewar û bajarên kurdî di Rojavayê Kurdistanê de qenaeta min zêdeyî ji 75 heya sedî koçber bûne û ê mayî tenê ew kesên temen mezin in, dê û bav an ku bilkî yek li cem wan mabê yan nemabê û anha nûv re em bi wê encamê xirab mijûl dibin, encamê ku nifşê ji kêmî 30 salî piraniya wa koçber bû, ana derbasî taxa ba, derbasî gunda ba, derbasî bazarê bi xwe biba. Piraniya kesên ku tê kar dikin di wan dikana li wan wê sûkê an an kesên zêdetir ji 40 salî ne. Yanî kêm kêm tê kesekî kêmî 30 salî bibînê ew hêza enerjî a ciwan a. Li wir de nemaye ji ber gelek sedemên ku ku pêla koçberiyê baş berferehtir bû. Kak Şivan, yanî dixwazim vê bizanibim, piranî ji kîjan cihî koçber dibin? Em behsa Efrînê nekin, em dizanin li wê derê şer heye. Lê li deverên din meselen cihê yan jî Efrîn û Serêkanî û Girê Spî, deverên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de, xelk çima ji wan deran koçber dibe? Belê. Tu zanê ew lîkolîna gomçê kir ji rêçeya 49 sedî wî çaxî ji ber feqîrtî û tunebûna kar. Serê sedî 39 ji ber leşkeriya neçar bû. Mix û di nav de ê go ê go li kar digeriyan a ji ber ê leşkeriyê ji xwe dûr xistin rewşa dibistanê rêveberiya xweser bi xwe bû. Kesê ku xwest herê derva xwendina xwe temam bike wî çaxî mixabin di do sedî tenê bû. Êdî hin jê dixwestin bizewicin yan esbabin sedemin nediyar bûn. Lê bi giştî ez vê bêjim pêla ewil ji koçberiyê re 2011 dema xelkek ji 2011 heya 13 ji wan deverên Sûrî Kurdê vê herêmê bûn li Humsê û Şam û Hemayê kar dikirin vegerehan cihê xwe an kar nedîtin an mal ji war tune bû ji ber bi timamî koçber bûbûn. Eweya neçar bûn derketin. Ji 2013 û 14 heya 17 ji xêra va sedemê ku min got rewşa DAIŞ û şer û wêraniyê jî hebû û tunebûna elektrîkê û av û mazot û banzîn û kar û û metirsiya xelkê ser jiyana zarê wan e hişk derkevin. Ana piştî wê yakê ana em bêjin kîjan bajar bêhtir derdikevin timamiya Rojavayê Kurdistanê xelkek koçber dibê. Ji ber dema ez mîsalekê bêjim li gundan ew ew Stûna navendiya aboriya miletê ku li gunda jiyan dike çandinî ye. Dema piştevaniya çandiniyê nabe û av û elektrîk li gunda peyda nabe û kesek xweşik nikare zevînê xwe biçêne an ku ew bi xwe nema kare avdaniyê bike û ne zar wî mane ku avdaniyê bike. Ti sedemê mabûna wî kesî li wî gundî çi ye? Û kesê ku koçber dibe nayê Qamişlo. Kesê ku ji gunda derdikeve diçe yan diçe Kurdistanê an diçe Tirkiyê an piraniya wê diçine Ewropa. Ji ber li Qamişlo bi xwe ew ew sedema jiyana xweş û normal li Qamişlo jî peyda nabû. Qamişlo ji bo gundekî av û kareba û elektrîk û û mazot û banzîn û debara jiyana xelkê li Qamişlo Qamişlo jî nema peyda dibê. A metirsiya mezin. Ez ez bêjim Belê belê kerem. Nimûne. Kesên kesên ku ana heta ana zevînên xwe diçênin çimkî ew gihaştine emrekî nikarin avdaniya erdê xwe bikin û zarê wa tune ne. Pêwîstiya bi hinkî heye xasan kesên ku mij projeyên we ê çandiniyê ser avê bê, elektrîk ango ser mazotê bê. Ew pêwîstiya bi hinekî heye tim çavdêrî wê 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 zevînê wê zevînê bin. Ew tiştek li ber destê wan namên ango erebên herêmê tênin an kesên ku ji deverên Sûrî koçberî vê herêmê bûn li wan gunda jiyan dikin. Rast e heya ana nasnama xwe neveguhêztina Qamişlo, heya ana malê xelkê bi zorê nebirina û negotina em ê li vir bimên û çiqa li bijartineke rewa çênebû ku em bêjin me tirsê ser nifê û tenasub çêbê lê ew li vir dimênin. Ku Kurd derdikevin û ew xelkên tên zimanek dê, netewek dê cihê wa digirê û xelkek jî ji neçarî wa têne ku zemîna nakê avdaniyê bike. Lewra heger bi ra cidiyek bûnek li ser cem Rêveberiya Xweser hebe, divê berî her tiştî îro zahîrek gelek xirab di civaka kurdî peyda bûye. Xelkên erdên xwe yî zîraî bi taybet ê beş ê gun ê ku têkiliyê wan li ser baranê, ev çend salek baran nayê mûsim tune, wan erdên xwe yî zîraî dikin meqasim, difiroşin. Ev sê metirsiyên mezin ser heye. Yek jê ew çandinî namênê, genim salên werê kêm dê gelek. A di duwa rewşa jîngehê û çandinî û şînkayiyê li vî welatî gelek kêm dibû. Asya xelkek temamî heta ew kesên xwedî zevîn dixwazin erdê xwe bifiroşin û derkevin. Lê kak kak Şivan yanî ji min re tiştekî xerîb e. Tu zanî meselen tu dibêjî ciwanên ereb tên karên wan bavên ciwanên kurd dikin ku ew ciwan koçber bûne. Madem ev qas rewş li wê derê meselen bêkarî heye, meselê emnî ne, meselê eskerî ye. Baş e ciwanên ereb çima weke bi wê rêjeya zêde koçber nabin? Yek jê piraniya gotê ne ciwan in. Yanî ew jî zêdetir 40 salî, 35, 40, 50 salî ew karin avdaniyê bikin. A di duwa ew bi xwe ew kesên ereb gotêne avdaniya erdên kurda dikin, ew bi xwe koçber in. Yanî ew îmkaniyatê malî li ber tistê wan ya tune ye ku derkevin koçber bibin. Piraniya we piştî wêrankirina xanî yewayî da li şerê DAIŞ'ê de nema karin vegerin an an nema dixwazin vegerin wê gundî an xwe ji ber kar û çandinî û avdanî li gundê wan ya nemaye piraniya gundê erdê wan divê ku Beş bê ne avî bê. Tên xwe li deverekî kurdî digirin. Lê ciwanê wan jî koçber dibin lê ne bi rêçeya koçberiya ciwanê kurd. Heger em em li wek wek nerînek cuda li vê pirsa te binerin çima ciwanê kurd koçber dibe, çima ciwanê ereb koçber nabe? Yek jê ez vê bêjim rêxistinên navdewletî heya ana piştevaniya gundên di bin hêza hikûmeta Sûriyê de dike bêhtir ji gundên Kurda. Yanî par ez ez ev du sal e tişta agahiyên li ber destê min rêxistinek navdewletî derbasî gundên Ereba bûn ê di bin destê hikûmeta Sûrî piştevaniya çandiniyê ji wa re kir ji destpêka ku wê erdê xwe çênin heya ku wê erdê xwe biçênin heya derasetê ser genimê wan ke ew cotkar ew melakê Ereb Yek fils, yek yek leyreyê sûrî naxesire di ber erdê xwe de, semat û genim û bizar û filahet û her tiştekî pêwîstiya pê heye didê wanakê. Beynema ê rixê kurda ne waye. Ez wek nimûnakê bêjim gundekî ji gundewarên Amûdê heşt bîrên behrê li cem waya hebûn. Îro her heşt bîr hatine sekinandin ji ber tinebûna ew kemiya mazotê a pêwîst ka karibin erdê xwe ber av bidin. Ev ev her heşt her heşt aîle ji vî gundî koçber bûn. Heger ew her heşt aîle li wir mabana, yanî elektrîk heba yan mazot hebana, dibabû ku 16 malbatên Kurd li wî gundî bimênin. Ji ber her her malbatek wê ji xwe re malbatek anîbana heq yan pê re îtîfaq bana wê avdaniya erdê wî kiribana. Ber ev eşkere be yanî heger rêveberiya xweser bixwaze ev welat baştir xweştir bibe. Yanî wek ez nimûnakê bêjim di dema belavkirina Covid 19 an korona Heger gundê xelkê muxedem bana û heger gundê xelkê kariba tê de jiyan bikin, ew qerbaliqa li hundirê bajêr wê kêm bana, xelkek li gundê xwe xwe girtibana û koçber nedibû. Heta korona bi xwe vî welatî wisa belav nedibû. Lê mişkila tu derbasî gundekî dibê, ew gund ser elektrîka muwelda de ye, ew gund av lê tune, ew gund şinkayiyek lê tune, ew gund ez vê jî bêjim yanî dema ku em bêjin baran di destê Xwedê de ye lê Avdana wan erda ku ku li ser Belê. maye û ku li ser mazotê û kemiya mazotê tune ye. Heger ew erd newê avdan, em li pêşiya du metirsiyên gelek kûr in. Yek jê yek jê genim salê werê Dema min zêde nema kek çima bi kurtî. Samana acela jî dikeve metirsiyekê de. Yanî heger çandinî tune bê, serwelheywaniyê wê bikeve metirsiyekê de û elefê wan serwelheywaniyê wê tune bê. Fa Mijar hem hev ve girêdayê koçberî û çandinî û alîkariya gunda û avakirina gunda û Mala te aha. Te mala te ava Şivan zor zor spas û spas ji bo vên vê xebata te û zanyariyên ku te kom kirine û xwe xwe pê re westandiye. Şivan Îbrahîm lêkolînerê Kurd ji Qamîşlo mîvanê min bûye. Encûmena Asayîşa Neteweyên Yekbûyî li New Yorkê di derbarê rewşa siyasî û mirovî de civiya, li ser meseleya Sûrê civiya. Edîtorê dîplomasî yê Rûdawê li New Yorkê Mecîd Nîzamedîn Gilî agahiyên zêdetir wê ji New Yorkê bide min. Mecîd dembaş behsa çi hate kirin di wê civînê de li ser meseleya Sûrî? ئەم کاتەت باش دڵ بەخوێن کۆبوونەوەکە وەکو دەزانی مانگانەیە ئەنجومەنی ئاسایش ئەنجامی دەدات ئەمجارە ڕەوشی مرۆیی و سیاسی لە یەک کۆبوونەوە باس کرا ڕاپۆرتی سکرتێری گشتی نەتەوە یەکگرتووەکان لەسەر هەردوو بابەتەکە ینی پێشکەش بە ئەنجومەنی ئاسایش کرا لایەنی سیاسیەوە گێر پەترسن نێردەی نەتەوە یەکگرتووەکان بۆ سووریا ئاماژەی بەوە کرد کە پرۆسە ئەو پرۆسە سیاسیەی کە لە جنێفێ دانوستاندنەکان و بابەتی لیژنەی دەستووری وەستاوە و هیوای نەتەوە یەکگرتووەکان ئەوەیە کە لە کۆتایی ئەمساڵ دووبارە دەست پێ بکاتەوە. کێشەکە ئەوەیە دڵ بەخوێن حکوومەتی سووریا تاکو ئێستا ڕەتی دەکاتەوە بەشدار بێت، بگەڕێتەوە بۆ ئەو پرۆسەیە، هۆکارەکەشی ناڕەزایی ڕووسیایە. ڕووسیا دەڵێت نابێت ئەم کۆبوونەوانە لە سویسرا ئەنجام بدرێت، لەبەرئەوەی دەڵێت سویسرا ئیتر وڵاتێکی بێلایەن نییە، چونکە پشتگیری لە سزا نێودەوڵەتییەکان کردووە لە دژی مۆسکۆ، ئەو سزایانەی کە بەهۆی شەڕی ئۆکرانیاوە ئەمریکا و وڵاتانی ئەوروپا خستویانەتە سەر ڕووسیا. ئێستا بۆ یەکەمین جار لە سەرەتای دەستپێکردنی ئەم پرۆسە سیاسییە ی سەر بە نەتەوەیەکگرتووەکان دەربارەی سووریا لە ساڵی 2015 وە، ڕووسیا بە فەرمی دەبێتە تەگەرەیەکی ڕوون دروست دەکات لەسەر ئەم دانوستاندنانە، بابەتەکەش ئەوەیە دەڵێ نابێت لە جنێف ئەنجام بدرێت لە کاتێکدا نەتەوە یەکگرتووەکان تاکو ئێستا ناڵێت ئێمە جێگای دانوستاندنەکان دەگۆڕین. ئەوە لایەنی سیاسییەوە دڵ بەخوێن. لایەنی مرۆییەکە یانی باسی کۆمەڵێ بابەت کرا کە دڵنیام خۆت و بینەرانمان لە بەتابەتی لە ڕۆژاوای کوردستان باش ئاگادارن لێی لە مەیدانەکانی شەڕ چی ڕوودەدات. ئەوەی گرنگە لە ڕاپۆرتی سکرتێری گشتی ئەوەیە دەڵێت هەڕەشەی بڵاوبوونەوەی کۆلێرە لەوە زۆر گەورە ترسمان ئەوەیە لەوە زۆر گەورەتر بێ کە دەردەکەوێت و دەترسین ئەم بابەتە بێتە هۆی دروستبوونی کارەساتێکی مرۆیی ڕاستەقینە لە سووریا لە کاتێکدا ئەو بڕە پارەی کە نەتەوەیەکگرتووەکان و هاوبەشە مرۆییەکان پێویستیان پێیەتی بۆ یارمەتیدانی نزیکەی 15 ملیۆن کەس لە سووریا، یانی بڕە پارەی پێویست نەگەشتۆتە دەستیان لایەنی کۆمەکی نێودەوڵەتییەوە، یانی ڕێژەکە لە نێوان سەتا 20 بۆ سەتا 30 لەو پارەی کە پێویستیان پێیەتی تاکو ئێستا. ئەمە کێشەیەکە کە نەتەوەیەکگرتووەکان دەترسێت لەگەڵ زیاتر بڵاوبوونەوەی پەتای کۆلێرا و زیادبوونی پێویستییە مرۆییەکان، سووریا بەتایبەتی لە زستان تووشی قەیرانێکی مرۆیی سەختتر بێت. گەلەکی سپاس بەرپرسی ئۆفیسە مە لە نۆیۆرکێ مەجید نیزامەدین گری. Cara yekemîn e sê zarokên Kurdên Rojavayê Kurdistanê diçin Îspanya û tevlî Akademiya Rahênanê ya tîma Real Madrid ya futbolê dibin. Tîma Real Madrid ya Îspanî ji bo cara yekemîn îsal kampeke rahênanê vekiriye û wê hefteyekê dirêj bike ji bo ku lîstikvanên zarok wergire. Ji seranserê Ewropa wê nêzîkî sed zarok beşdar bibin. Wê tîma Real Madrid ji nava wan zarokan kesên herî zîrek û baş di futbolê de hilbijêre. Wê wan wergire û girêbestê li gel wan îmze bike. Di nava wan sed kesan de sê zarokên Kurd hene, ji Qamişlo, Amûdê û Hesekê ne. Mehmûd Xelef ji Qamişlo ye û Mihemed Osman jî xelkê Amûdê ye. Her du jî 13 salî ne. Kesên ku hatine wê Kampa Real Madrid berî niha hatine testkirin lê dîsa jî hîn Real Madrid bi wan re tiştek îmze nekiriye. Di vê hefteyê de rahêner û pisporên Real Madrid biryarê didin ka kê ji wan werdigre. Ew ên ku gihîştine vê qonaxê bêguman asta wan ya lîstina futbolê gelekî baş e. Nebîl Omer wê li gel min be, supervisor û rêveberê karê futbolê yê Mehmûd Xelef zarokê 13 salî. Nebîl bi xêr hatî. Destpêkê min hez kir bizanibim şansê wan zarokan çi qas e ku Real Madrid wan wergire? Bi rastî şansê wa gelekî kêm e. Lê. Ev kampên wekû projek ya yekem car çêdibe. Klinik Real Madrid Foundation çêkiriye bi munaseba bûna deh sala deh sala xwe yûbîliya deh salî. Wek te gotî sed zarok ziyatir beşdar in ji gelek welata. Di nav wa de sê hene. Bêhtir tedrîba rahînana rojên talî rojan dawî gemek heye navbera wa û tîmekî îspanî de ê gencan ê wekî temenê wan. Helbet hene ê ji Real Madrid guhdar dibin, temaşe dikin, dibînin. Heta çiqasî şens heye nîne ez bi rastî nizanim me pirs kir kes va zanyara nadê me ji bo ewaya îtîbar dikin wek mueskereke bes yani. Şansê wan Kek Nebîl şansê wan çima çima zeîf e madam yanî gihîştine wê dereceyê wê mistewayê ku idî biçin Real Madrid yanî tevlî kampeke din bibin. Ev berê ev zarok ez ne şaş bim li Almanyê jî Real Madrid ew test kiribûn di kampên cuda de. Şans çima zeîf e yanî ji bo çi şansê wan zeîf e ku Real Madrid wan wergire? Xalên zeîf çi? Ji bo Belê ji bo ev ev muesker yan ev rahênan wek min ji te re gotî dema wê heftîka her kes digerê mala xwe ne îxtîbar e ne test e ji bo tu qebûl bibê Real Madrid ev çikî şaş heta fêhmkirin di mîdya de. Belê lê paşî ew heftiya ekîda her zarokek ji van li tîmên dî kar dikin yanî li bajarê xwe li ciyê xwe. Wê ji CVya we re baş bê ji we re plus e yanî em bi kampên di Real Madrid de heftîkê hazir bûne yanî. Wek min gotî kesê hebin ji Real Madrid ana jî wê temaşe bikin wê bibînin. Şens heye bes weke me fêm kirî şens gelkî kêm e. Sed zarok jî beşdar dibe ji Almanya ne ew zarok yan jî ji welatên din yên Ewropa ne yên ku beşdar dibin? Gelek welatan e bes piraniya we ji Almanya û Ferensa ne. Nebîl piştî mesela ev zarok hatin wergirtin. Meselen Real Madrid okey lijneyekê qebûl kirin gotin ev zarok têne wergirtin. Piştî wê proses çawa ye? Wek min gotî paşî ev heftî xelas dibe her kesek vedigerê mala xwe bi îmêla tewasulê bi hev re dikin. Her her Real Madrid nûnerê wê hene li Elmanya. Îro jî em bi yekî ji wan re rûniştin. Got em em kesên rahêner li klapê got Mehmûd tê de mesela tedrîb dike ez wan nas dikim em ê tewasulê bikin yanî. Bes wextê dibê şans kêm e ne ez behsa Mehmûd dikim yan Mihemed dikim yan êdî jî kurdekî dî jî bi me re heye. Lê amî we hemika yanî ez dibê şans yanî kêm e belkî çendek li ser dest têne jimartin werin wergirtin ji ew jimara mezin. Ji bo wilo ez dibê şans kêm e. Aha yanî hêviya xwe qut nakî bêhêvî namînî. Aha. Em li Real Madrid newin wergirtin ekîd tîmekî dî jî zor baş wê ciyê me lê hebe em bêguman. Lobî li wir heye Nebîl tu niha li Madridê yî qet hûn dikarin lobî çê bikin yanî ev ev îmkan jî hene li wê derê ji bo wergirtina wan zarokan. Bi rastî yek ji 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 xalên muhim kesên bi zaroka re hatî ehlê wan e yanî. Kesî dî bi xwe re neanîna. Teban ew ne bes bo kurd bo her kesî em beşdar bûn. Li Elmanya min hinekî min çendek pirsîn kesê bi ziman jêhatî yanî dizanin kesên rahînerê tîmê wayê wirin hinek ji wa hene çendek bi war hatine. Ev ekîda rola wê heye di mesela nasîbûna kesa de û ewana. Lê ew wek min gotî çavê wa li vî Kesiya bizanin, baş bizanê ekî de şensî hebe. Ji bo ew divê isbat bike, ew divê bilîzê, ew divê pêşanî wa bidê. Baş e. Ev ev zarokên ku hatine hilbijartin, meselen yek ji wan Mehmûd e ku tu supervisorî wî. Li ser çi esasî ew hatiye hilbijartin ji bo ku biçe hefteyekê li li Madridê beşdarî yanî di di akademiya Real Madrid de beşdar bibe? Belê. Ev program li gelek welata heye. Dikarê zarokekî çalak bê bi futbolê gelkî zîrek bê herê wê testê. Du test in çêdikin, hinek jê di testa yekem de qebûl têne kirin, hinek jê testa duwem de. Divê yan divê gelkî baş bê ta werê qebûlkirin. Piştî wêna hat qebûlkirin tê vir, tê vê kampê, tê ev muaskerê heftiyane li vir de bibînê. Li ser wek bê playgroundê Real Madrid leyîzin. Îro em li wir bûn, em di bajarê şarê Real Madrid sportê de bûn. Gelek heta kes kesna kesna gelekî bi navdar li Real Madrid wa ew dîtin me ne wekû kesên ew nedîtin wa ew dîtin. Her roj çalakî jî hene ji bilî tedrîb û rahînan û ewane. Lê yanî ekîde gelkî zerekin ta qebûl bûne. Ne bûlo ew ha hatine, ne her kes karî. Gelekî spas. Zor zor spas ji Madridê ji Spanya Nebîl Omer supervisor û rêveberê karê Mahmûd Xelef li gel me. Spas. Spas ji bo we jî ku we dema xwe da û temaşe kir her şû. Nûçe bi sponseriya Erbil Hills.